Êvar baş temaşevan hêja xelekeke nû ji hevpevîna Arkê we re berdewam e. Mijara me ya îro li ser bajarê Kobanê bi tevahî rewşa herî dawî li bajarê Kobanê, pêşhatiyên herî dawî, her wiha helwesta navdewletî jî derbarê van bûyeran de çi ye. Derbarê vê mijarê em ê bi mêvanê xwe li stûdyoya me em ê gengeşe bikin van mijaran. Mamosta Farûq Hacî Mistefa rojnamevan û kesê ku yê herî nîzîk e rewşa Kobanê jî nîzîk ve dişopîne. Mamosta Farûq xêr hatî bo bernama hevpeyvîn. Spas bo beşdarkirina we di nav bernama me de. Destpêkê îro em wekî danê vê sibê jî gaveke balkêş em bêjin ne çaverêkirî hêzên çekdarên rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê ji aliyê Tirkî ve hêrîşî bajarê Kobanê kirin. Ev tê çi watê? Bi rastî Kobaniya yanî hîro berî ku ro derkeve ne wek Kobaniya meselen yanî Kobanê hîro ne wek Kobaniya Dihûnê ye. Hîro em ketin qonaxeke ne berê Kobanê yanî bi mena bajarekî sîra li ser navberê hêzên ê logal mehellî û hêzên îqlîmî û yanî bi mena gezkirina pêçiya û edl esaba vê re dibêjin yan lewê zîra di navberê va her du etrafa de bi erebî dibêjin bi erbmancî yanî ez pê diaxivim hîro yanî çû yanî em bêbijin xaleke dîn yanî bi mena ket qonaxeke dîn ew nida niha kete navbera hêzên ê navdewletî û hêzên ê herêmî yanî bi mena hêzên îqlîmî ew jî temam sebebê xwe yanî yanî bi mena di paş vê de pir tişt hene laibînê hene na li ser erdê li ser Kobanê teban doneşek şorişgerên me şervanên me ê Kurd bi hêzên Kurdî hemû û artêşa azad Ew feqîrana yanî berxwedanê dikin, tiştî hane ji wan tê xwestin dikin, yanî bi mesûliya xwe û bi wacibê xwe û wezîfî yanî radibin û bi cesareteke mezin jî bi rastî yanî merî wê înkar nake lê di paş perdê de jî karên dînê bi tiştî dînê dibin ew jî mersela berjewendiyê yebdû xwendineke ne wa were çêkirine bi rastî yanî heta tesrîh jî bi vê bi vê xwendinê ew yanî bê mena hîn wa bi zû bê tevî ku Yanî merî zane di îtîfaqiya yanî bê mena di di xuta Dêmestora de hatê girêdane di mentiqa El Azil yanî a Azile a hane Tirka dixwaze Fransî jî taban teîdê dikin mixabin Kurdê me heta niha mewqif jî nedane yanî ji wê meselê bîtirî carekê jî min hêvî dikir ku Kurdê me ne no em kê mizahema Tirka bikin yanî bê mena vê ne no em kê bi Tirka re bilîzin Beş heqê me ke Kurd in, ke lîstekvanekî logalî, mehelî, alel eqel ku em nebêjin Şerq el Ewsat îro Kurd, yanî lîstekvanekî di Rojhilata Navîn de bi cî girtiye û belkî bûyê ê yekemîn e di doseya a navdewletî de. Elmuhim yanî ahane yanî me re bibêje mentiqa azla ahane Tirka dixwaze bi îtîfaq bi Fransa Kurdê me mewqif jê ne wadh e. Ev helwesta hatî kirin heger em vê bi nav bikin mamosta Farûq bi piştgiriya Tirkiyê hatiye heta ku hêrîş ji aliyê Tirkiyê Ez ez niha bes te re vê ew ê bibêjim ez wê jî bibêjim û Emrîkan û Tirka ve heta niha mewqif ne zilal e lê yebdû Tirk jî yanî Çiqas ku dewletek mezin bê û ezama bihisê û dîroka xwe û ewa xwe lê tê xapandin. Yanî mimkin ew yanî devkenî devkeniya Co Joe Biden ji meselen ji Tirka re hat fehmkirin ino rîda yanî bi mena razîkirina ke hindirî ye ji mersela mentiqa azil û ewa azil. Lê Kurd Ji ber ku wa bivin keleme hîro namayeke dîn bi terîqake dîn bi terîqake muxtelif yanî ku berê digot DAIŞ em bibêjin sînorê Iraqê û Sûriyê yanî bi mena helkişand û her du sînor ji hev re vekirin hîro bi rastî DAIŞ sînorê Tirka û li Sûriyê jî hev divekirin. Hesebî tiştên hane min bîstî û sûret jî derketin sûret jî aşkere Tirkiyê yanî bê mena DAIŞ ku wexta vê sibê yên destî sibê dirêje Kobanê kir yanî bê mena êrişa xwe bire ser Kobanê bi bi wa bi wa erebeyên hane ê ê mulexem yanî bi tevcîr. Teban û dibabe jî heta hinek dibêjin hebû bi qatir mextûr û dibabe ew ya sînora niha nema. Bî mane ev sînorî siyadî yanî ew ew qapî siyadî derî siyadî di navberê Tirkî û û navberê ewe de û tevî ku Tirkî di îstînfareke yanî ku ne ne saleke ku ne di pêşiya şoreşê de lakin Tirkî di meh û û 16 roj ne îstînfareke leşgerî mezin li ser wî sînorê ye wana meselen di Mirşid Pînarê Tirkiyê re Mirşid Pînarê ê Bakurê Kurdistan Di wir re îqham kir û heta niha jî di Sewam'a de tê dîn. Ev namayeke mezin e ev. Em heke jî ev ê pirs bike ev nam tê çi wate? Yanî Tirkiye dixwaze çi namê bigihîne? Dixwaze çi li Kobanê bike bi van karên niha dike? Tirkiye di sê yanî bi mane di paş va nama xwe de di sê xwendin cê ne xwendin yanî bi mane merîkanê li ser sê tişta denkê. Yanî a yekemîn No dibe yanî îha bike ji alemê re bibêje no hudûdî min muhedded e û emnê qewmî min muhedded e û çimkî ew sînora bil esl sînorê NATO ye. Yanî yanî em bi rastî em ne bes yanî di di sînorî Tirka de ne em di sînorî NATO de nin we bi talî berê jî îtîfaq yanî hesebî yanî nîzamê daxilî î NATO no bi mane Tehdîda wî sînorî ew tehdîda NATO bi xwe ye. Ino NATO were îqhamkirin ba'dî ku fî hal ku Emrîka nate qebûlkirin û fî hal ku Rûsya aciz bû di yanî bi mane mersela mentiqa azil ew. A di diya rîsala a hina bi kurda re ino yanî bi mane ino kurd no ez karim tiştin bikim ne di hesabî we de. Yanî bi mane em diho kêfxweş bûn bi rastî efwan yanî Kobanî gelekî em pêş de ketin Murabel Emrî birû çû belediyeyê me birû çû em gihîştin Soqal Hal me birû çû hema yanî gihîştibûn ew kaniya mesela gundê kanê ye ew nêv lê dikin kaniya ereba û gundê kanê û girê kanê hema li wê dere yanî kira şer biva Manewiyat gelekî bilind bû, manewiyatê xelkî me ez jî kêfxweş bûm. Yanî heta me yanî nivisandî jî di sefha xwe yê Facebookê de ino em gelekî kêf bûn. Vê sibê em mufaca ber mufaca ketîne. Bi rastî jî ji te re bibêjim. Yanî Tirkî ew yanî hêzên dîn yebdû Pir karî karin bikin û hîn heta ne di hesabî me de ez hêvî dikim di hesabî me de be. Baş e. Tu ne zû de ji Kobanê bi xwe hatî. Rewş çawa bû hinga tu li nêzîkî Kobanê? Bi taybetî heger em li ser rewşa penaberan rawestin. Yê nêzîkî Kobanê yê wî li ser sînor. Rewşa wan çawa bû? Bi rastî yanî penaber yanî heta niha Rewşa xwe gelekî zehmet e. Di hema li ser sînor de jî dorê 3000 penaberî me heye. Ew ê hane ku yanî girêdayî ne bi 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 erebê xwe de, bi bi emlakê xwe de, bi ewê xwe de naxwazin tirkî di tirkî kevin bê erebê xwe ji ber ku tiştek nema di nêv lepê yanî miletî me de fe ew ereba desta mayî ya ew direktora ya ew patosa desta mayî fe girêdayê bi wê ewe de naxwaze derkeve ila bi erebê xwe. Ew ya ji tirkî samh nake. Heta niha rewşa wan gelekî xerab e, rû bi rû gazincê wan dibin ji ber ku di ber yanî di bin rehma bombayê û qesfê ê DAIŞ de ye. DAIŞ di li mez mezre em dibêjin dibê mezreat Amûda teban ew mezre ye. Li mezre de davêje wan yanî dehayê xwe hene yanî bi mane kesên hat şehîd bûyî hene, birîndar hene ji wan rû bi rû yanî di nêv yanî di bin tehdîdê de dan. Yarî dînê jî li Tirkiyê bombe erdê de çandine yanî qena bi li îhanê berê bil esl yanî di erdê de çandine. Kî alîkariya wan penaberan dike heger bi ser? Bi rastî hinek rêxistin hene rêxistinên ê mirovî yanî bi mane munezemat însaniyê ewana ji wan re Dibin lakin ew jî gelekî zehmet e. Yek derba dibin kevin bin îcraatin yanî leşgerên Tirkî ew tên qedexekirin. Yek teban yanî ew ew mesela munezematê însanî jî pir yanî bi mane îşaret li ser hene çimkî ew jî yanî fesadeke mezin ketî nêv wan e ew jî yanî Xwedê yardima wan jî bike yanî li ser Laşê me, laşê Kobanê pir ticaret û pir ew jî tê kirin. Bi rastî bi xwîna me jî tê lîstin, bi yanî bi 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 xewnê me jî tê lîstin. Niha xelkê me yê Kobanê hêviya xwe mezin bû. Digotin ino Kobanê çû belkî em karibin zadê xwe biçînin di xîlalê ew de. Yanî hîn pir hevdu re dibê dibê heta belkî cejna Newrozê ku fê hal DAIŞ here em herin zadê xwe biçînin. Yanî ewna ji ber ku genim emrê xwe çel rûyî dibe. Yanî. Dovê em hîviyê xwe, hilmî yanî xewna xwe em teqle dikin. Em dibê hey va çû belkî tişekî dînê nere. Rewş zehmet e gelekî. Em werin li ser vê pirsê. Her kes niha vê pirsê dike. Dibêje yanî hêzên kurdî yên nika yên niha li bajarê Kobanê şer dikin, pêşmerge alîkariya wan dikin. Hêza asmanî ya hevpeymana navdewletî jî alîkariya Kobanê dike. Çima heta niha DAIŞ ji Kobanê derneketiye? Çima vê hêzê bi hevkariya hêza navdewletî Nikarîne DAIŞ ji Kobanê derxînin. Ev vedigere li çi? Yanî bi rastî pirseke pir muhim e û pir cara leş yanî bi mana îwanî ku yanî xwendinê leşgerî dixwîne yanî el-qar el-eskerî ne wek xwendinê î siyasî dixwîne. Ê min meselen ke mutabiekî siyasî ji ji rewşê re ez dibêjim Lihevhatinên siyasî yanî lihevkirinên siyasî yanî însîcamê siyasî ew ya a yekemîn e. Yanî bi rastî yanî îrada hema ku deh leşger jî bin ew deh yanî şervanên te jî hebin ku wextê binêrin paşiya xwe ew hevhatineke siyasî heye, însîcamekî siyasî heye navberê her du yanî bi mana terefa û ew ya manewiya xort dike. Yanî heta bi adaekî yanî bîtir xortir yanî wî şerî dike. Ev yek tune ye yanî bi rastî ji te re bêjim pêş yanî pêşmerge çûne ewana alîkariyê dikin û şerekî dorxê jî dikin şerekî gor ji wan te xwestin dikin bi sîlehê hane mezmûn. Lê tiştê hane li ser erdê ew cesaretê hane ku meselen gav kevin lê yanî ew ya heta na pêş nabe. Va ku Em Kurd difikirin ino mimkun faydakê ji me bike, meselen li me bive, ino pê meselen alem bîtir em terwîj dibin tên ew kirin, alem jî îhtîmamekê me dike bi vê bi vî şerî, lê li aliyekî dînê ew mihelelî î hanî eskerî ew ya yanî îxfaqê me jî dihise. Çimkî dibe ku wextê teyare lê xist tu jî kanibî vê Tijikî, we we derê hane tesîr bûyî tijikî. Heta niha yanî mixabin ew ew mesela çênebûye. Yanî heta niha me tiji nekiriye. Tu nabîne kêmasî ji aliyê firokên hevpeyman jî tê. Yanî li Iraqê wisa nebû. Li Iraqê heger êrîşê wan bi tundî bû li ser baregehên DAIŞ'ê karîn wa ji nav bibin. Li Kobanê bi taybetî heger min ser rast e ne wisa ye. Na bi rastî me hîro meselen di di xarat dihatin çêkirin a hîro yanî bi mane ku tu miqarne bikî wa xaratê ê ê yanî wa hêzên ê tehalfê ew teyarê tehalfê ku davêje gorî hedesê çêbûyî hindik e yanî ku em kê vê bibêjine ew hindikiya xwe jî yanî em bi xwe bi îtîbar em yanî Nizanim bi debit bi çi rengî têkiliya eskerî tê kirin, qed yekûn melûma ji wan re hindik e, qed yekûn ihdasiyat negihîştine wan e sedîsed, qed yekûn temwîha ji ji DAIŞ tê temwîhkirin, qed yekûn sîlahê wanî tê îstîxdamkirin ne fetak e yanî ne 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 feal e, tevî ku yanî xwendineke nihê eno kê çar pênc no'î sîlahî ne dakeve meydanê, yanî ev ev gişkî esbabê xwe ne. Lê tiştek tê balê min e ez Yanî mitabekî sehefî bûm di 2003 ya li vir. Li Raniya yanî qenabil ne qezîfe ne diçûn diçûn li şikefta da yanî ev terorîst dikuştin. Yanî li ev heta niha yanî ev no'î wek qenabilana li Kobanê natê îstixdamkirine. Yanî bê mene bi kar nanîne. Xemsariyekî navdewletî jî derbarê vê yekê de heye heger. A taban. Baş e. Em ê werin genge mijara xwe gengeşe bikin. Taban ew jî me de girêdayî leno mimkun name me re şaş negiyandibê kî ya. Baş e em ê werin vê li ser vê jî em ê gengeşe bikin lê piştî vê navberê temaşe bikin ca navberek careke dî em vedigerin. Belê temaşevan hêja careke dî em vedigerin mijara xwe li gel mamosta Farûq Hacî Mistefa rojnamevan em berdewam dikin. Belê mamosta tevî vê rewşê vê rewşa zehmetokî em dibînin li Kobanê deverên Kurdî di bin metirsiyê de ye. Li aliyekî din heger em em temaşe bikin aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê hê di nakokiyê xwe de berdewam in. Yanî heger em çi Tevgera Civaka Demokratîk em bina bikin yan Encûmena Îçtîmaniya Kurdî heta niha derbarê levhatina Duhokê yanî hê di nakokiyên xwe de ne. Sedema vê yekê vedigere li çi? Bi rastî sedem teban yanî. Bi mesûliya xwe ber yanî berpirsiyara xwe li li yanî tîcahî em bibêjin dozê ew ya ew ya sebeba mezin e yanî edem şuûr bil mesûliyê yanî ew bî mena ew yanî mimkun îdrak nekirine hecmî karî sîhane li ser me ev ev sebeb e. Lê Bi rastî belkî te dî min niha jî min qal kir li hevhatina siyasî ew însicama siyasî ew ya yanî bi fikrî partiya be ku yanî dixela şervan karê xwe dikin ewê xwe dikin ew em jî bi yanî bi bêneke fere bi bi sebreke dirêj me'l ilm ino sebr pir teng bûye yanî sebra xelkî me teng bûye li miletî me însicamê siyasî ew ya yanî Taban nehî a hîro bihate kirin. Di îtîfaqiya a Hewlêrê hatî kirin ne bi serî nebî. Ev îtîfaqiya Dehokê teqrîben mideta xwe qanûnî jê re xelas bû bi serî nebîye heta niha. Ew jî mixabin yanî hedesekî siyasî û eskerî û emnî mezin û dîrokî bi nisbet me Kurda em hîn muqareba yanî ew hedesekî qewmî ye, hedesekî tarîxî em lîlesef bi muqareba partiyetî yanî ji wê meseleyê dikin. Ev yanî ezitiya partiyetî, ev girêdana yanî bi rengekî ne meqûl bi partiya û bi berjewendiya partiya li ser hesabî berjewendiya xelkê me ew ya yanî sebeba mezin e. Em heta Lê yanî mişkelake mezin heye ku siyasetmendarên me, partîzanên me yanî li me re gudarî nakin. Lê meselen em bibêjin şerîha miseqefa, şerîha mujtema yanî mujtemel medenî ew ê yan çalakvanên îhanî ku di di civata sivîl de dişxuleye di wan de yanî tiştên hane derdikevin, berhemên derdikevin li wan gudarî yanî ne gudarî dikin û ne dixwazin jî ew bikin. Me'el ilm yanî biryarên siyasî tê çêkirin Dixîl yanî va ne ez dibêjim ilm îctîma siyasî dibêje yanî biryarê siyasî çawa tê çêkirin bi xwe xwendinên yanî bi mena wa fealiyetî hane li li dervayî wan miseqefe yanî şeraîhê miseqefîn in şeraîhê mujtema el medenî di vanan ev yanî ewana bil esil vana bîr kirine bil esil eno qediya yani doza me bîr kirine bil esil we doze rola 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 roşenbîr roja kesên serbixwe rola we Di vê demê de be çi? Ew dikarin çi rolê bileyzin? Eger em bêjin Na na rewşenbîr teman bi yanî bi berpirsiyara xwe temam radibin bi rastî. Yanî her kesek gorî ewa xwe ye. Pir cara jî heta şebabî ye yanî bi mane ew ew çanda gelêrî di di ewê wan de xuya ye hînga teban nerfiz ye û hînga mitewetir e ji ber ku rewşa siyasî ne li ev e. Yanî bi mane xewgaîya a rewşenbîra jî hatî xuyakirin lê derecî pir teng bûne êdina mêjî sekinê ye. Yanî ew jî Çi karibû bikin. Lê a hane muhim ino alel eqel sadiq bin bi wa yanî belgehên hane ku îmze dikin li ser. Yanî li pêş li pêş camêrekî ew serok e. Yanî serokê herêmê. Yanî li pêş serok Barzanî tewqî kirî. Di îtîfaqiyê Hewlêrê û ev jî a Asya tu dîsa jî ne ew. Nizam kê çawa li serok vegerine, bi çi rûyî vegerine, kê çi tebrîratê xwe biqedîne, bi rastî jî ez nizanim yanî. Bes ku ez bimam min re bigota bira ez bimirim jî nême cem serok ji ber ku ez nikanim. Yanî elel eqel we sondê hanî min xwarî, we sozê hanî min kirî li ber serokê ewî hanî ku Hîro dosa serok û bû yanî lîstikvanekî li ser mistewa şer qila wisa te ne yanî ne reîsê hizbekî ne reîsê serokê herêmekî ew î hanî ku tevdîl dibe li ser merkezê li ser Bexdadê. Eger em bêjin eger em vegerin paş Hewlêr yek yan Hewlêr du heger bihatiba cêbecêkirin rewşa Kobanê yek ku em niha dibînin wê wesa ba yan wê Na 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 ne wesa ba na ebeden. Ne mersela binê na ku pir tu yekî re deng dikî dibê la exî qedîye ji min mestir e û ji te mestir e û qedîye filan û filan e. Na! Yanî ne rast e va şora. Va şorê hane va yek yanî yek ji esbab û hececê hane tê teqandimandin na ku em li hev bana meselen ez ji te re yanî wanî bi na yanî tişkî fere pê deng kim ku em li hev bana meselen em di îtîlafê de têne dîn wê me tesîr li îtîlafê bikira meselen. We adaî îtîlafê jî heta xort ba, we tesîrê îtîlafê bi hadinê erebî kiriba û hadinê erebî jî we tesîr li adaî DAIŞ kiriba. Meselen va va elel eqel ê di diya we mê tewzî edwar kaniba çêkira her du ew yanî yek kone li ser erdê bişxule bira yek jî siyasî yên bişxule. Ê sisiya we em bi lez we xelkê bata pişta me bigirta. Ev du meh û nîv bûne heta niha yanî. Ne serokê herêmê be, bi rastî ji te re bêjim, ne serokê herêmê bû, ne herêma Kurdistanê be, em Kobanî çûbû. Yanî berxwedanê bike, xwe bikuj û vê vê bikuştin. Na hîro, hîro em em bi deha yanî keçên me û xortên me çûn vê sibê ya, vê sibê yanî dorê ez bî belkî 24 pêncek şehîd ketine. Yanî xwe bikuj, bira milet giştî were kuştin. Yanî cem xelk, cem hêzên navdewletî ne tişek e. Ku bi rastî yanî ne ne rola herêmê ba û ne gihandina herêmê ba wa em ez ew bû çimkî qiyadatê siyasî bil esl îstihtarê bi te dike û qiyadatê siyasî ne min got bil esl îstihtar bi xwe jî kirê lil esef yanî. Belê li aliyekî din li gor zanyariyên li devera Efrînê tên dibêje xelkê wê deverê radigihînin bi metirsî heye metirsî heye ku sînaryoyê li Kobanê hatî kirin li Efrînê jî were dubare kirin. Heta çi astê heger em bêjin ev zanyarî rast in, muhtemel e tiştek wisa li bajarê Efrînê jî bê dubare kirin? Bi rastî tehdîd heta niha heye lakin tehdîd hebekê yenî tişkî sekinî çimkî sînaryoyek hebû ne sînaryok wek sefqakê ku ala esas yenî Nubul û Zehra Yanî ev em bibêjin Nesr, Cebhete Nesr û Ehrar Şam û yanî ev hêzên îslamî ê muteterif Nubul û Zehra ji rejîmê re bêlin û rejîm jî destê xwe yanî bê mana ino ji wan re ji Efrînê biterkînê. Ev meselok bû. Lakin hesebî melûmatê hane min ino pir cîhetin di opozîsyona Sûriyê de dexet Li Cebhet Nesr û li wan kir ino ev sefqa dibe bi serî nebe. Yanî heta karibûn ino bi mane kelem li pêşî danîn ku bi serî nebe ev sefqa. Çimkî ino wa bive ji ber ku Kobanê em bê nîvî Kurda xesirîne di mesela yanî Efrînê de a Kurda xê de wa wa nîvî dînê ji were xesirîne wa bi talî xesara Kurda ye. Kurd jî yanî ne şert e bi rê bi rê ve siyasetmendarê me yên partiyên me Kurd yanî hema Bi bi hebûna xwe ke ke hewî ye, yanî ke nasname, ke ke wicûd, ke tarîx, ke cografî ye, yanî we dew rolek xwe mezin hebe di pêşeroja Sûriyê de. Fe bi telî ehmiyek Kurda heye, pêwistiyek Kurda heye, bu'dî wan î Kurdistanî tehdîden yanî Herêma Kurdistanê heye. Herêma Kurdistanê jî ew ye jî yanî teban rolek xwe mezin heta di çêkirina herêmê yanî Şerq el Ewsat wa misteqbelen hebe. Ev tişta hatin girtin lê heta te dî belkî pêşiş û ji berê li lêr yanî li Nêremînê li wê derê Sîdam hate çêkirin emîrekî da emîrekî Cebet Nesra hate kuştin û pê re xesara Met Henake li wê derê bû xesar jî me kir. Pê re teslîme Ehrar Şam bû, hebekê hêza kurdî jî paş da ket. Yanî tehdîd heye ne tune, çimkî Efrîn pir muhim e. Efrîn tê ser Idlib de tê ew kirin, tê yanî berdan we bi tarî sînor gelekî fere dibe û tesîra xwe heta Cebel Sahil jî. Bi vê gefê heger em bêjin li ser deverên kurdî çi Efrînê li parêzgeha Hesekê jî tiştek wisa tê kirin ji aliyê rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê ve. Vê demê ji aliyê kurdîn çi tê xwestin? Yanî ji çi ji ji wan çi tê xwestin di vê qonaxê de ku bikin beramber kinha em bêjin gefek li ser deverê kurdî tên kirin. Bi rastî deverên kurdî teban ev mesela yek jî ne xerîb û ne ecîb e çimkî bil esil ev tenzîmatên ê terorîst Cebhet Nesra û Daiş û Ehrar Şam û Xerasan evna îtîfaqeke dubnî cem wan yebdo ino heleqake teng heye hevde têne dîtin ne rast e ino mesela Daiş şikleke û Nesra şikleke li cem wan heleqake teng heye beyana daxuyanek derxistin nedehrî û berê derxistin hedefa yek ji ehdafê wan e esasî û ne a yekemîn e a duwemîn Ino muharba Kurda were kirin. Lê mersela Cezîrê ne wek mesela Kobanê û ne wek mesela Kurdaxe ye. Çimkî Cezîrê pir yanî pelge hene diherikin. Yanî Aşûr heye, Ereb heye, Nîzam heye, ew heye. Fe û te dî belkî çêbû jî. Niha meselen çiqas gund e niha serê konê te dî şer şerekî mezin tê çêkirine. Lakin ne ne xema xelkê nebiriye çimkî naxwazin ew mewdua bil esl were îsarekirin. Şerekî li Cezîrê bi wek şerê Kobanê DAIŞ'î nake û bi nefsel weqt hêzên navnetewî jî nêlin çimkî we ewraq pir werine herikandine û bi talî heta wereqa kurdî jî tê de wenda dibe ku em kurd em kê di wir de îftîal bikin yên di wir de lîskekê bikin dibe em nekin ji ber ku tê de tê wendakirin wereqa me ji ber ku pir. Yanî bîmana laibîn di wir de hene. Ne min got ereb heye, nîzam heye, aşûrî heye. Kenîsa, kenîsa yanî tê de dewrek xwe muhim heye. Ma Efrîn û ew e dibe em niha de yanî yanî bîmana taban ma dibê niha de lazim e me kiriba jî bes Efrîn tekrar nebe ew senaryo dibe em însîcamek siyasî çêkin yanî îtîfaqiya Duhoka bi serî bikin û ew îtîfaqiya Duhokê jî merceyek siyasî çêbikin û bitalî Tiştê gerek bike. Demê me egerê neme ez pirsa dayik im te behsa levhatina Duhokê kir derbarê vê yekê de niha nakokî di navbera Partî Encûmena Niştîmanîya Kurdî heye heger hat û levhatin çêbû derbarê vê yekê de nakokiyên Partî Encûmena Niştîmanîya Kurdî heger em bêjin hat çareserkirin. Levhatina Duhokê bi şêwekî praktîkî li ser erdê bê cêbecîkirin yan na? Hûn çawa dibînin? Bi rastî pir yanî bi mehna zehmetiya xwe heye ne zehmetiya xwe tune çimkî sîqet eslen navbera Yanî her du encûma da nemaye. Yanî bi zextê, bi dextê em tên têne ser hevdê ye. Lê bi rastî elel eqel xelkî xwe em kanin temin yanî bi mehne wana temin bikin. Û yanî bi mehne ewna elel eqel ku wextê razan yanî li ser xemeke mezin, xemeke ar ji êr ranezên. Û zeman jî kefîl e ku me illa hevdigîne yanî bi rastî ku ne ev qiyada bin wa Wa yenî merhele qiyada ki ne întac bike ez bîm. Belê. Belê gelek spas bo rojnamevan Farox Hacî Mistefa ti me re bo. Spas bo beşdarkirina te di nav bernameyê de. Gelek spas ya. Belê temaşevan hêja bi vê yekê em gihan dawiya bernama xwe îro heta rojeke dîn her şad û bextewar bin. Dem baş.